جناو باجارۆکê Cindirêsê bi ser Herêma Efrînê ya Rojavayê Kurdistanê grûpeke çekdar, keçeke Kurd, Kokker û Lala ji nav mala bavê wê revandiye. Xalîde Hesên Hennan ji taxeke li jêr destê grûpa Ehrar El Şerqiye hatiye revandin. Doktor Kamîran Hecebdo siyasetmedarê Kurd ku bixwe xelkê Cindirêsê ye hûrgilî derbarê keça revandî û bûyera revandina wê dane tora medyayî ya Rûdawê. Berpirsyariya revandina wê jî xiste stûyê grûpa Ehrar El Şerqiye. Taxa ku li Cindirêsê re rûdinin dibin destê çeteyên Ehrar Şerqiyê de ne ji ber wê jî ew di ber revandina Xalidê de berpirsiyarin. Xalide nîvê şevê şeva 23 ser 24 hate bo revandin bi sibê xwedana dît ku ne derî û pencere hemû vekirîne. Xalîde Hesên Hennan 30 saliye û ji gundê Yelanqozê ye. Ew xudan pêdawîstiyên taybet e ji ber Kokker û Lala. Şeva 23 li ser 24 vê mehê ji mala bavê wê li Cindirêsê hatiye revandin. Taxa ku jê hatiye revandin li jêr destê grûpa Ehrar El Şerqiye ye. Malbata Xalîde Mihemed xelkê gundê Yelanqozê li bakurê Cindirêsê ye. Lê ji ber ku çekdarên grûpa Ehrar El Şam li gundê navborî dest danîne ser mala wan, ew ji neçarî bi kirê li Cindirêsê nişte cîbûne. Piştî ku grûpên çekdar bi piştevaniya artêşa Tirkiye dest danîbûn li ser herêmê, Hesên Hennan bavê Xalîde ji aliyê grûpên çekdar ve hatibû girtin û piştî çend mehan hatibû azadkirin. Hesên Umer, Rûdaw.